Kardestin Ukrayna ragandın ku paytaxta velet Kiev de erişeke Rusya roja düşemiye buye Armanca gellek dronan. Revebiriya leşkeriya bajer ragand ku zedetiri 23 dronen İrani l'asmane Kiev'e hatine ditin o herikim 18 juan hatine xıstin. Valiye Kiev'e Oleksik Kuleba diyarkır ku hın avahiyen binesaziye o malen taybet zarar ditine. O her vaha herikim dükesçi birindar bune. Hevjinin pir Ivan Olha Kobzerenko nişticehin gündeki Kiev'e dınavvan kesan de bunku de erişen düşemiye de malavan zarar ditru. Ivan ye 83 salici jesteroxe birindar buye. Ambulans hat. Megazi ambulans ekir u ev hatın. Wan gotun ku de erişa droni de garaja wan bi temami hatiye ruxandın u kuçke wan melçi hatiye kuştun. Olha Kobzerenko ya 84 salici dibêje ku netene ew lê herkes ji ber vî şerî bandor dibe. Ez jî weke mirovên din ku ji şer bandor bûne hez dikim. Ez dizanim ku ez netinê me. Herkes ji ber şer dê şew dikişîne. Ma divê ez çi bikim? Hawara harîkariyê bikim, hûn dikarin heya ji we tê bigirîn yan jî hawarê bikin. Mîna ku hemû cîhan û Ukrayna me digirîn. Nina Sobol, karmenda ku li yek ji kompanyên enerjiyê yên li bajêr dixebite dema ku êriş pêk hatin diçû serkarê xwe. Mîna gelek hevkarên xwe nîna jî li derve sekinî. Dema ku karmendên xizmetên awarte asta zararê kontrol dikirin. Дуже тривожно. Ez bi rastiya xembar im. Ji ber ku hê nizanin wê ji kîş aliyê mûşek were, lê dema ku hişyariya asmanî tê, em dem û dest ofîsê bi cih têlin. Kardistin Ukrayna balê dikişînin ku ev êrişa esmaniya ser Kievê di nav 6 rojan de êrişa sêyemîn ya Rûsî û ya herî dawî ye. Ku ji cotmehê ve binesaziyên mirovî yên wek elektrîk, germahî û avê dikin armanc û di zivistaneke pir sar û dijwar de jiyana sivîlan pirtir dixin xeteriyê. Özlem Yasak, Dengê Amerika.